Birjen Diyarbakir en navdar u diroki ji gelek aliyan ve bala dirok nasan dikeşe u çiroken balkeş dinava xwede dihewîne u yek jwan eweku birjen Diyarbakir ji jor ve dişibe masî mertaleke u di binya birjan de jî şikeftek binave şikefta Hazreti Yunus heye. Li gorî Qur'ana pîroz Hazreti Yunus ji aliyê masiyeke ve hatiye daqurtan û sê rojan zikê masî de maye. Di seyahatnameya Ewliya Çelebî de jî tê gotin ku Hazreti Yunus 7 salan li Diyarbekirê jiyaye. Ewliya Çelebî ye, yani beriya wî çikî wisa napiye gotin Ewliya Çelebî. Dîroknas Doktor Arafat Yaz jî li ser vê mijarê lêkolînek kiriye û dibêje ev mijara ku gelek tesadüfên balkêş tîne cem hev, dikare sudeke mazın bide geçtiyariya Ewliya Diyarbakir. Ewliya Çelebî dibe beriya miladê di qerna heftada dibe Nebi Yunus ji Musulê hatiye vê derê olve derê maye û dura tebliğe kiriye heta Melîkeya Diyarbakir ew çaxê a Amedê dibe bawerî pê aniye li vê derê xebat kiriye û dibe şikeftê ku ana em li berê ne em vê reportajê dikin dibe dibe şikeftê da maye demekî dirêj yani hem Evan taybetiye ku di Masih Mertal da hene o ku şikefta Hazreti Yusuf leve dereye o lgori kitabı piroz ku di bejin Hazreti Yunus ji aliye Masih keva hatiye khorine ev kompozisyon, ev resim, ev şikil ve dere derte holeş berwi bala insana bikşine. Heke mirov birjen Diyarbakirê wek Masî Mertaleke bifikire şikefta Hazreti Yunus rastî deve Masî Mertalê tê ku daqurtandina Hazreti Yunus ya ji aliyê Masî Mertalê ve tesadüfê balkêştir dike. Hazreti Yunus beriya zayînê di qerna heştemîn de li paytexta Asûriyan li Nînovayê jiyaye. Lê birjên Diyarbakir di demên cûrbecûr de hatine avakirin. Gelo ev tesadüfe û yên birjên Diyarbakir avakirine hay ji vê çîrokê mane an ne. Doktor Arafat Yaz dibêje ev rewş tesadüfek mazin, balkêş û watedar e. Lê ew bawer nake ku bi zanebûnî hatibe çêkirin. Berê Masî li Dîcleyê te dibe qeyda Masî ji Dîcleyê avê dixwe û ciyê ku devê Masî pozê Masî li wê derê ye jî şikefta Hazreti Yunus ku Ewliya Çelebî dibêje li wê derê maye şikefta Hazreti Yunus li wê derê ye. Ava çemê Dîcleyê jî di ber devê Masî de tê wal binê Masî di zivire baxçe hewselê li wê derê û wê hewzayê wê li wê derê ye yanî resmekî wisa dertê rastê ku ev Masî di hindirê baxçe hewselê de ye di hindirê wê avê de ye di hindirê Dîcleyê de ye qûwa devê xwe vekiriye dirê jî ciyê ku Hazreti Yunus li wê derê ye wekî ku di kitabê pîroz da tê bezkirinê dibe Hazreti Yunus ji aliyê Masîkî ve hatiye xorin teqez eviya tesadüfe. Çawa tesadüfe? Em bêjin çavê Masî huriya çêkiriye, pozê Masî Mervaniya çêkiriye, serê Masî Bizansiya çêkiriye, Osmaniya çêkiriye, qarçika Masî Mervaniya çêkiriye, qemça Masî Artukiya çêkiriye, zikû pişta Masî Bizansiya çêkiriye, o vana her yek jî demên cuda da hatine çêkirinê. Şikefta Hazreti Yunus dikeve aliye jera mizgefta Hazreti Süleyman u li rastseri bağın hevseli li keleka çeme Dicle'ye ku puspor bale dikeşin ku miratek dirokiya giringe. Li doktor Arafat Yaz dibêje dve demil dest xebat werin kirin da ku peşil helveşina şikefti vere girtin u jixwe beşek mazın e şikefti helveşiya yeji. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.